Soza we ji bo şehîdê nemir, ji bo pêşengê siyaseta demokratîk şehîd Bavê Welat wê çi be? Berê serî de em sersaxiyê ji tevayî gelê me yê Kurdistanî re dixwazin. Bi rastî şehadeta rêhevalê me Salih Mislim xesaretekî ji bo tevahî gelê Kurdistanê, gelê herêmê bi taybet di vê qonaxa dîrokî de piştî salên dirêj ji tekûşîn û berxwedaniyê got hemî jiyana xwe ji bo xizmeta doza gelê xwe ji bo wê em wekî rêhevalê wî soza şopandina xeta wî bikin. Doza ku tê de tekûşîn û fedakarî kirî em soza berdewamiya wê xetê dikin heta hêviyê şehîd Salih Mislim û tevahî şehîdên doza azadiyê heta bi cî werê heta hêviyên û xwestekên wan armancên ku tê de tekûşîn kirî heta asta şehadetê em wê sozê didin careke dî em sersaxî ji tevahî gelê Kurdistanê re tevahî gelê herêmê her kesekî ku Bavê welat nas kirî. Em sersaxiyê ji war dixwazin. Em bê serê we sax bê.